شر li navçeya Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Roj bi roj derbederî bêhtir dibe û ziyanên madî mezin digihêjin mal û milkên welatiyan. Herwiha mal û milkê welatiyan têne talankirin. Welatiyekî gundê bi ser navçeya Mobata ya gundewarê Efrînê ku nexwest navê wî were eşkerekirin, ji arkêre da zanîn ku PYD dîwarên malên hemû gundiyan kûn kirine û hemû kel û pelên li nav malan têk birine, da ku nava malên wan jê xwe re bike bere ji bo şer. Wî welatî herwiha got ku ji ber hebûna çekdarên YPG ya leşkerî li nava malan, Tirkiye wê yekê dike buhane da ku mal û milkên welatiyan bombebaran bike û têk bibe. Welatiyekî navçeya Cindersê jî ya gundewarê Efrînê ji arkêre got ku piraniya xelkên sivîl yên Cindersê niha derbeder bûne û dema wî seredan li mala xwe kir, dît ku hemû tenekên wî yên zeytûnan hatine dizîn. Tevî ku hîn çekdarên Mertala Furatê yê bi piştevaniya xwe ji Tirkiye dibin derbasî nava Cindersê nebûne. Mîdyaya Tirkî jî vîdyoyek belav kiriye û dibêje ew vîdyo ji texeke bajarokê Şiyê hatiye tomarkirin. Ku têde diyar dibe çawa çekdarên YPG bi cil û berkên sivîl li nava malan şer dikin. Ji ber wê yekê jî balafireke bê balafirvaniya Tirkiye ew xal armanc kir û bû sedem ku mal û milkên derdora wê xala leşkerî ya YPG bi temamî werne wêran kirin. Çalakvanekî bajarê Efrînê jî ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji arkêre got ku PYD rêna de tu kes kel û pelên xwe ji malên xwe derxe. Herwiha rêna de sivîlan ku ji Efrînê derkevin û di heman demê de bi cil û berkên sivîl li nava malan şer dike. Ku bu yekê bi bihaneyeka zêrîn radestî Tirkiye dike, da ku Tirkiye gund û bajar û bajarokan armanc û wêran bike.